Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Jiyana kesê îmandar pir e li xêr û bereket û ev dînê hinê her tevgerek û herekeyek di jiyana me de xêreke mezin pey re heye. Rojê pênc care guhê me li bangdanê ye, ezanê. Xêreke mezin pey re heye û mijda behiştê jî pey re heye. Heger em zanibin em çi bêjin? Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem di fermodeyekê de difermê, Gava guhê we li bangdanê bê, bangder çi bêjê ûn jî weke wî bêjin. Û di Sehîhê Muslim de hatiye ji me re daye xuyakirin xweşik em çilo bêjin. Resulullah difermê sallallahu aleyhi ve sellem muxta bangder muezzin bêjê Allahu Ekber Allahu Ekber bêje Allahu Ekber Allahu Ekber gava bêjê eşhedü en la ilahe illallah bêje eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah bêje eşhedü enne Muhammeden Resulullah gava bêje heyya ala salat bêje la hewle ve la kuvvete illa billah Heyye alel felah bêje la hewle ve la quwwete illa billah. Gava bêje Allahu Ekber Allahu Ekber bêje Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah bêje La ilahe illallah. Resulullah diferme sallallahu aleyhi ve sellem heger te ji nîva dilê xwe got mijda behiştê daye te bi izna Allah subhanahu ve teala. Bêje ne karekî gelekî giran e û ne gotineke gelekî dirêj e û vê xêra mezin ji destê xwe nede û weke tu zanê mijda behiştê jî li pey e. Û dawakar ji Perwerdgar Subhanehu ve Teala me hemû bike xelkê behiştê û me kom bike bi Resûlullah re sallallahu aleyhi ve sellem û bi şehîdan re û bi saliha re û bi her kesekî baş re ya Rabbî. Û dawakar ji Perwerdgar Subhanehu ve Teala we biparêzê. Wesselamu aleykum.